Pêşeng û paxevanê gelê xwe Alî Haydar Kaytan. Tune bû tu ferqa min ji evdên Xwedê yên din. Neh meh û deh rojan li rehma diya xwe mayî, welidiyî, mezin bûyî û axiviyî. Xwarinxwarek can bûm ez. Di 27 saliya xwe de terhek nûciwan bûm, ji emrê xwe têr nebûyî. Ji başî, bedewî, nûbûnê re dost, ji qirêjî, kirêtî, kevn û quhrbûnê re neyar bûm. Ez însan bûm. Canê min standin bê ecel, rojeke pirî paxde hejdehê gulanekê de. Ya min di rêya wê de ser dabû, webala min, evîna min, min kal da li ser axa wê. Daçikîn bedena min ya mêrxaz guleyên dondayî ji serî heta binî xwîn bûm, ez însan bûm. Ez dostê sadiq yê hemû bindestan, bû zext, zilm û dagirkeriyê neyar bûm. Di pevçûnan serxwebûn û azadiya gelê xwe yê mezlûm de her pêşeng bûm. Di dest te çek bi qehremanî min şer kir. Li tunebûna min qedeh li hev dixistin kom û tîmên xayînan. Nedizanîn ez di newaya strana dihat gotin de, di lûrandina zêman û di dengê çekên bê rawestan de yê dijiyabûm. Ez însan bûm. Ez kîna karker û gundiyan. Ez kîna muhteşem ya hemû bindestan. Ez li hemberî dagirkerî, emperyalîzmê û paşveriya xwecihî dengê berz yê gelê xwe yê serhildêr. Ez ji serî hetî Ez ji serî heta binî serhildan bûm. Ne xayîneke amadeyî ji bo pênc qurîşan namûsa xwe bide, ne jî xwarina wî goştê ensan, vexwarina wî bûyî xwîn, siltan û padîşah bûm. Ez însan bûm. Ez di binê deryaya Qaradenîzê de wekî êmê bi masiyan dayîn xwarin 15 ozgecan bûm. Ez agirî bûm, koçkirî bûm, Dêrsim û Zîlan bûm. Gedeyeke hîn çavên wî li jiyanê venebûyî bûm ez, yê li serê sunguyan dihate hejandin bûm. Ez însan bûm. Zilm û îşkence, derd û kul dibe ku bêne jibîrkirin jî, lê ez ê neyêm jibîrkirin. Ji ber ku destsanek bûm a ziman ziman digeriya. Nîşana li ser singa gerîla bûm ê li dijmin gule dibarand. Ez însan bûm. Ez xwîna di devê dagirkerê pençe û diranên xwe yên mikrop di bedena min de dadiçikandin bûm. Ez tunekirinên komî, ez îdam, ez mişext, ez mecbûrî cihyarîkirî bûm. Yên dest û piyên wan bi heve girêdayî kirîr, xizm û mirovatî û bi hinan re hemsal bûm. Li wê derê benzîn bi ser me derijandin, xweliya me tevlî hev bû. Bi sedhezaran re ê di şewitya bûm, wekî min bûn yên ez qetil dikirim. Lê ez însan bûm, dîrok bûm ez, dîroka bindestan ya tavzêkeran, bihorîm di cendereya zilmê re, bi xwîna sor soring hatim boyaxkirin, împaratoran, siltanan, Giştî îblisan xwestin min tune bikin, min rehên xwe berdan binê axa xwe û heta vê rojê hatim, ez însan bûm. Min ji ser laş firand serê Dehaqan. Kawayê hêsinkar bûm ez, êşa kuş dihejand li ser singanê. Kêm nebû careke din li ser axa min agirê serhildanê. Xetîrekek pêt zor bûm ez, di hemû 21 adaran de li lûtkeyên çiyayan dişewitiya. Ez. Însan bûn. Li gel Spartakus di arenayên Romayê de hêviya ewil, gerîlayê ewil yê cîhanê bûm. Li hemberî efendiyê wan min serî rakir. Di 1879 de li Parîsê, li Rûsyayê bûm di cotmeha 1917 de. Li Çînê, li Koreyê, li Vietnamê hilgirê ala qizil bûm. Li Laosê, li Kamboçyayê, li Mozambîkê, li Angolayê mîtralyozek xwîn vedireşiyabûm ez. Min çirand zikê xayînan, dagirkeran ji eniyekê ber bi eniya din ve yê olan didabûm. Yên hezkiriya welat wekî rûdangekê kirêt li ber rûyê xwe hildigirtin canê min standin bê ecel. Ez milîtan bûm. Şerê min ji bo dinyayeke bêşer û bêkedxwarin bû. Hêj di 27 saliya xwe de hêj şitleke nûciwan bûm. Bû hesreta pîroz ya serxwebûn û azadiya gelê xwe. Bi xwîna sor hatim xemilandin. Ez însan bûm. Ez pevçûna bêdawî, ez welatê tiyê serxwebûnê, ez axa birzgariyê gubre kirî. Ez Kurdistan bûm. Ez Kurdistan bûm.